Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Allahümme ya müyessire kulli asir ve ya men la yahtacu ilel asir. Fe inne teshilel asiri aleyke yesir. Sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. El muteeddibine bi adabihi. Yan jî el muteeddibeyni bi adabihi. Tê meşhûr di nava feqa de ne el muteeddibîne. Tu karî bêjî el muteeddibeynî bi tesniyê bibêjî. Çi el muteeddibeynî be çi el muteeddibîne be sîfetê al û eshaba ye. Sîfetê wan alê Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem û sehabiyê wî yê kîram ridwanullahi aleyhim el muteeddibîne bi adabî ya el muteeddibeyni bi adabî. El muteeddibeyni be tesniye, tesniya muteeddibê, Erê, tê di halê cerrê de ye. Win dizanin tesnî û cem' di halê cerrê de çawa ye? Ha, cerra wan bi yaê ye. Cerra wan bi yaê ye. Dema em el-muteeddîbeynî bixweynin tesniye, wê çax bi îtîbara ku al yek hesab dikî qet'ûnnezera ji efradê wan û eshab jî tu yek hesab dikî qet'ûnnezera ji efradê wan, al eshab. Bi wê îtîbarê tu dibêy el muteeddîbeynî bi adabî. Îca bi îtîbara efradê, mulaheza efradê alê û eshabê, Ê alê wî jî pir in, eshabê wî jî pir in. Erê? Ha, ê al ku ehlê mala wî bi, ya mu'minê Benî Haşim û Muttalibîya be, weça eshab, efradê eshabê ji ê alê pirtir in. Lê al ku bi mana etba be, kî wer xweş e lo ji bo ku em jî têkevine berê, weçaxê efradê alê Ji ê eshabê pirtir in. Malûm e ana van dersê ku em dixweyînin ew ji ê zekî ra ye. Ya jî ê ku kitêbê xwe xelas ke yan jî muderrisê me yê zeman gelekê ji wan. Yanî esa ji bo wan ez vê dersa hanê Van qismê ku min got, înşeallah belkî ji dê û bavê me re dua bikin, ya ji me re dua bikin, Xwedê Teala xêrekî bigîne me. El muteeddibîne bi adabîhî. Wanê xwedan edeb bûne bi adabê pêxember. Erê qurban. Bi farsî gavê ku tarîfa edebê dikin, edeb, dibê nîgahdaşten hedê her çîz. Bi farsî wer dibêjin, pir fewqasa farsiya bi zêdetir ne, yan jî yek kelîme na yek ew na em fehm dikin. Ela kullî hal haşîkê helê berê, hellul meaqid, van teb'ê berê. Di haşiya wî de gavê ez zend dikim di dîbaca wê de, di muqeddîma wê de yan wan haşiyê wê dorê de gavê qala edebê dibe, dibê edeb di luxet de siyanetun nefsî amma yesteqbihuhun nasu qewlen ew fi'len. Siyanet muhafazekirin, parastin. Parastina nefsê, qoruma nefsê, muhafaza nefsê. Emma tê ma amme. Ne? Çawa ku êwek Ustad Bediuzzeman rahimehullah gotine lew edxelte dunya ve cemî'a ma fîha fî ma lem yemteli. Tu dinyayê heçê hemû tiştê dinyayê de têxî zikê mayê tijî nabe. Emma yanî çi qewl bi çi fi'l bi. Ew hemû ew qewl û fi'lê ku yesteqbihuhun nasu. Erê yanî însan yeudduhu qebîhan. Yeuddunehu qebîhan. Tê wî çirkîn, çirkef, pîs hesab dikin. Çi gotinê tabîra ana dibên argo çi jî fi'lê argo bin. Erê qurban. Siyanetun nefsî amma yesteqbihuhun nasu qewlen ew fi'len. Tamam bavê. Dibê di îstîlah da teblîgul ehkamî alel wechil laiq. Teblîgul ehkamî alel wechil laiq. Ehkam, kîtab, teblîga wî li ser wê terîqa munasib, şeklê munasib. Lê ê munasib ana çi tiştkî xwarinkî xweş be jî. Tu têxî tebeqekî pîs tu bidî ber hinka ew ê meda wan jê li hev keve. Werê ye. A demekî şeklê sûnim, teqdîm he însana jî meriv însan teqdîma însana bike jî teyî di wir de jî Me'rîfetekî xweşik heye. Teblîgul ehkamî alel wechî el laiqî. Eqdunamî li ser mesela edebê dibê edeb di qisme kalê min. Edeb di qisme. Edebun nefs we edebud ders. Edebun nefs we edebud ders. Edebun nefs Texliyetu zahirî wel batinî amma la yestehiqu şer'an. Texliyetu zahirî wel batinî amma la yestehiqu şer'an û we tehliyetu ma bîma yehiq. Yanî tey qaîdekî tesewufê heye. Divê ewil texliye di dû re tehliye. Bardax ku ava necis tê de bi heta tu vala nekî, paqij nekî tu nikarî bi ava paqij dakirî. Yanî paqij û tahir û necis di cîkî de bi hev re top nabe, ne were. Ev jî eynî valakirina zahir û batinê meriv tev ji wî tiştê ku şerîet musaade nade. Erê, piştî ku ev ya vala bû pêva tehliye, tezyîna nefsê ji tiştê ku heq e tedî bi wan sîfata bête muzeyyenkirin. A wî edebun nefs bi vî şeklî ê mane kiriye. Edebun ders ew jî diçe ber a îstîlahî ku wê haşiya helê digo. Ew jî tîne wê manê, Teblîgul kîtabî wel ehkamî. Lê yalnız ew alel wechil laqî nabêje, em ê muqedder bikin. Teblîgul kîtabî wel ehkamî alel wechî el laqî. El muteeddibîne ne bi adabî. El wanê ku xwedan edeb bûne bi edeba Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Adab tê cem'a edebê ye. Nezîrê wê dibê sebeb, esbab. Sebeb û esbab. İnşallah çêbû. Edeb eslê edebê esas. Genel anlamda ewana tedî özel mana de, xusûsî mana dabûnekê. Hema tiştê ku lazim e ku di nefsê de tune be, meriv xwe jê biparêze, He? Tiştê ku lazim e ji însana re tedî ê menfî ji xwe bavêje, ê musbet, meqbûl ku meriv di xwe de çêke, ne were a marîfeta wan rê, rê wan tişta ye. Wan tişta çi ne yanî. Ha, marîfeta wan. Meriv wana bizanibe kalên. İnşallah çêbû? El muteeddibîne. Bî adabî. E, de îca te dî Ebdulxefûr tiştekî gelek xweşik dibêje. Gavê ku el muteeddibîne bî adabî mane dike, awha dibêje. Eyllezîne Eyllezîne sebete fîma beynehum teeddubu bî adabî. Eyllezîne sebete fîma beynehum teeddubu bî adabî wel insîbağu bî sîbğîhî. Dibê lî fenaihim fî zatîhî sallallahu teala aleyhî we sellem. Bû? Aîca Ebdulgefûr hema yanî ger heqîqeten mudeqiq e. Di vê îbarê wî de gelek manê kûr, hûr, dûr hene birayê ezîz. Ku dibê ey lezîne çima tefsîra el muteeddibîne bi adabihî dike bi ey lezîne sebete fîma beynehum teeddubu e bi adabihî. Bû kalê min. Çimkî zahirê vê rêza hanê, vê feqrê ku dibê el muteeddibîne bi adabihî. Zahirê wê yani tiştê ku ji zahirê wê tê te fehm kirin ku her sehabîkî muteeddibe bi cemî'ê adabê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam? Sebeb çima viya tê fehm kirin? Ev ya ji kur tê fehm kirin. Ku her sehabîkî Muteeddib be bi cemî'ê adabê pêxember ev ya mimkun nîne. Muhal e. Muhal e, muhal. Tamam? Wê çaxê ew ê jî di qenciyetê de bê dereca pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Kê ev ya jî mimkun nîne. Erê bavê min. Ev ji kur dertê ku em bê her sehabîkî lazimê xwe dike her sehabîkî muteeddib be bi adabê cemî'ê adabê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Bîna li ser viya. Tey cem'a mu'errefê bi elîflama be, wek el-muteeddibîne. Cem'a mu'errefê bi elîflama û cem'a mudaf adabihî. Cem'a mudaf eger ne ji bo ehda xaric bi, tey carna tê hemilkirin ser ehdê. Eger ne ji bo ehdê be, Ne were kalê min. Faîda îstîxraqê. Ev ya nuqta kî pir muhîm. Cem'a muerrefê verî filama. Cem'a mudaf eger neyê hemilkirin li ser ehdê faîda îstîxraqê dide. A ew mana ku me got a ji vir der pêş te. Her sehabîkî lazimî xwe dike ku muteeddib be bi cemî'ê adabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ev ya jî batil e. Ne were ye. Û dixwaze ku her sehabîkî ne were kalê min. Ê ê di fedlê de bigin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ev ya jî mimkun nîne Ebdulxefûr anî tewîl kir. Anî tewîl kir. Erê hemla îsnadê di cem'a ewwel de tê el muteeddibîne. Ew al û eshab tê mustendê bal wan vaye, demîra wan tê daye. Wan al û sehabiyê ku muteeddib in. Wan al û sehabiyê ku muteeddib in. Deme mehmûl li ser mecazê kalê. Mecaz, mecaz. Erê, erê li ser umûmê ye. Umûm dîsa tê de heye. Tê temamê efradê Al û eshabê muteeddib in bi adabê wî. Tevî muhafaza umûmê ema em heml dikin li ser mecazê kalê. Tê de mecaz heke. Te dê hûn tev dizanin. Vay Mele Fethî Xwedê me wî tev muhafaze bike. Eşîrtî zêde li alî wan heke. Eşîra Sefa, eşîra a Mihellîya, a Xelewarîya, he? A Şêxîya mesela. Erê, ha, te dî nava eşîra da jî hadîse çêdibin. Yek ji eşîrkî te dî yek ji eşîra din em bêjin kuşt. Te îca xelqê Diyarbekir mesela wê çi bibêjin? Tê dibê wele divê eşîra mehelliya mesela ji yek ji eşîra Sefa kuştin. Mehelliya yek ji eşîra Sefa kuştin. Binê ser umûmê dibêje mehelliya. Ya Zeko û Zengilo jî dikarî wer bikî. Eynî wer tê Zekoya ji Zengiloya kuşt. Erê qurba. Ama ev ya mecaz e. Ji qebîla eynen bedû filanin filan qetelû filanen. He? Ev eşîr filan kes kuştin. Ev gund filan kes kuştin. İşte mecaz bi vî şeklî. Fi'la yekî ku tedî ew yek jî ji wê Eşîrê ye bibêjin, wî kiriye tu nisbet dikî bi bal temam. Deme cem'a ewel tehemil dikî ser mecazê ne? Erê ku got ey lezîne sebete fî ma beyna min tedbû îşe işaretê viya ha. Erê qurban. Ez tedbû bê adabî. Ê di doya ha cem'a di do adabî hî jî em hemil dikin ser cinsê. Cinsê edeba pêxember. Ne her ferd, ne her heb. Lê gavê ku her heb be, her hebekî ji al û sehabiya muteedib e bi her hebekî ji adabê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam abêsî. Ha em cem'a ewel em hemil dikin tedî li ser mecazê tecewuz dixinê kê ew tiştê ku fi'la yekî tu nisbet dikî bal tevava wek benû filanin qetelû filanen tamam el eşîrul filanî qetelû filanen ji wê qebîlê û a di doya jî A mudaf, a dabihî, em wî jî hemil dikin li ser cinsê kalê. Li ser cinsê. Gavê ku were be mane çawa dibe? Yanî wan al û eshabê ku adabê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di nava wan de bela bûne. Her kê ji xwe hinka kirdiye. Her kê her ji xwe yekê, du, do, deh, 15 mîsal yanî. Her gel gora taqet û quweta xwe tê hinka kirdiye. Loma Ebdulgefûr rahîmehullahu teala dibê Eyllezîne sebete fîma beynehum teeddubu bi adabîhî wel insîbâhu bi sibğîhî li fenaihim fî zâtihî sallallahu teala aleyhî ve sellem. Erê, elbette tê sehabiyê kîram got ez naxwazim ku Resûl el el nava destê we de Resûlullah li ser yataxa xwe li mala xwe strîkên digê wî de here. Were cewaba muşrika didan. Ê fena ev e îşte. Tamam kalê min. Hem demekî wan al û eshabê ku xwe dan edeb bûne bi cemî'ê adabê pêxember, yanî temamê adabê pêxember li nava wan bela bûne, her kê ji xwe re hinekî girtiye. El muteeddibîne bi adabihî. Şima nê fehm kerd? Emma ba'du. Emma ba'du. Emma ba'du ev ji viya re dibin feslul xîtab. Mana feslul xîtab el xîtab el fasil ya el xîtab el mefsul. Yanî mesder dibe ku bi mana îsm û fail be, feslul xîtab, û dibe ku bi mana îsm û mef'ûl be. Were îsm û fail ya îsm. Loma em dibên el xîtab el fasil ya jî el xîtab el mefsûl a mubeyyen a açiq ku îdî her tiştê de tê te îzahkirin. Ya jî ê ku beyana her tiştî dike kalê min. A ji emma ba'do re dibên feslul xîtab. Ewel dibên ê ku îstîmal kiriye tê pir îxtîlaf tê de heye. Tiştekî tarîxî ye û em ne mukellef û mecbûr in tedî îlla cewaba ew zanibin. Ema meşhûr dibê Hezretî Îdrîs di rîsalê xwe de, di xîtabê xwe de erê îstîmal kiriye. Ha îca tu wî jî bihêle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peyv eşkal de carna gotiye we ba'do carna emma ba'do. Ji bo ku Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem di xutbê xwe de, di rîsalê xwe de mektûbê ku şandiye ciya emma ba'do îstîmal kiriye, pey biye sunnet. Deme sunnete ji me re ku me mektûbekî şand ji yekê re, kîtabekî çêkir ya televîzyonekî de ya di sohbetekî de dema em dest pê bikin he hemd, besmele, hemd û selat û selam û ev feslul xîtab. Emma ba'do em îstîmal bikin. Erê roniya çavê min. Îca emma ba'du fehadihi. Malum e iqtidaba mehd heye. İqtidab bi dadê. İqtidaba mehd. Texellusa mehd heye. Û îqtîdaba meşûb mexlûtê bi texellusê heye. Îqtîdaba meşûbê mexlûtê bi texellusê her tevî hev yanî. Di her kelama de. Yanî hin kelama de ev heye, hin kelama de ew heye, hin kelama de ew heye. Erê îqtîdaba mehd Întîqala ji kelamekî bal kelamekî din va ku qet munasebet di navbera wan de tune be. Em dersê dixwînin. He Harûn li pacê dinêre dibê wele Seyda pisîk ket pacê. Tamam? E çi elaqe navbeyna fail û mef'ûlê yanî mubteda û xeberê û ketina pisîkê di pacê de heye. Tamam? Yani ez misal dibêjim, e, gavê ku kelam bide ku tam qopiqliq hebe navan de, ti elaqe û irtibat nebe, tu ji wî kelamî intiqal bikî bi wî bal kelamê din ve, jêr tê gotin iqtidab. Erê kalê bi dadê. A, gavê ku îca tam munasebet hebe, Munasebetek temam nava her du kelama de hebe. Mesela em behsa failê dixweynin, he? Te dî naibê failê. Sualek di heqê naibê fail. Ya meriv here qala naibê failê bike. Nava her diya de teve wekîl û esîl in. Were. Muşterekê hev di gelek hawa de. Ha, mesela wiya tê gotin texellusa mehd. Texellusa xalis. Nav wer danîne ehlê meanî. Ehlê belaxetê. Ha, gavê ku îca new û munasebet hebe nava her du kelama de, ne tam û ne tune, ji wiya re dibin îqtidaba meşûbê bi texellusê. A wek di vir de jî, emma ba'du. Ma qeblê wê û ma ba'dê wê. Lê new dîbace dîbaca wir e. New û munasebetek heye. Dey û tev dizanin di dîbaca de îlla îşaretê bal ew tiştê ku di kitêbê de zikir bike îlla heye. Ne? Çawa ku di adabî de heye. Adabî bi xwe de he îşaretê bal tiştê ku di vê kitêbê de zikir bike ew ê çi be? Lê ilmê nehwê ji ê edebê ye. Ilmê nehwê ê edebê ê ku ser belaxeta lefzê disekine. Nehw yek fennek ji wan e. Ê leyse di adabî de adabîhî de ne were kalê min jê divê beraetul îstihlal. Beraetul îstihlal. Beraet mesder e ji berae. Er-reculu îza faqe eqranehu. Tê üstünlük wek divê he ji hevalê xwe zêde be di îmtîhanê de di ziberkirina metna de erê ji hevalê xwe zêdetir be. Bera'a reclu kingê tê gotin îza faqe eqranehu emsalehu hevalê xwe. Bû îstihlal îstihlal yuqalu li Tedî sewti sebîyi lezî inde înqitaihi minel um. Îlk ku zarok tête dinyayê tedî ev dengê ha tê, dengê ku pê dikeve ji wî ra jî tê got. Weya îstihlal tê sîn û tê ji bo teleb, telebul hîlal. Tê meha da ji bo ewkê rojiyê rast derî we tev we dîtiye we sah kiriye tê kul ewkê dinêr. E alî hîvê îstîhlal. Erê kalê min. Daha rastê wî te dî vegoş dengê wê re tê gotin ne dî silah da jî wad wad na na lughet da ev jî lughet da ye wad'ul yedî fewqel hacibî li talebîl hîlalî. Tamam? Di istilah da كون الابتداء مناسبا أو مشعرا بالمقصود. ابتداء ديباجة تدي مشعر معلم ما ها إشارة تدبل شيء مقصود كده ده الله شو بيشتر زوز حكي صوص بوده toz. Allah. Amma ba'du. Ne? Amma ba'du. Aslê wê yani ew mehma yekun min şey'in ba'del feraghi minel besmeleti vel hamdeleti ve tasliyeti fehâzihi fewaidu. Fehâzihi fewaidu. Erê me got ew kê mehma yekun Emma ba'do di ciyê emma yanî emma emma di ciyê mehma yekun min şey'in da ye. Were ye. Mehma îsmek ji esmaê mutedamminê bi me'na inê şertî ye. Yekun fi'lê ji ef'alê tamme ye. Texmîn dike tê wer bêjî. Fi'lê ji ef'alê tamme ye. Min şey'in min amile lefzen Zaide ma'ne. Şey'in lefzen mecrûrê bi min ê, teqdîren merfû ref'at de me dibe failê yekun. Ne îsmê yekun e, failê yekun. A esah were ye. Hinek jî dibêjin naqîse ye. Te yekun fi'lê ji ef'alê naqîse ye. Îsmê wê tê da mustetire huwe ye. Raci'ê bal mehma va ye. Wanê ku dibêjin ulemayê ku dibên mehma îsm e, a îstîşa delîla xwe bi van hawa tînin ku vayê zemîr raci'ê bi bal va ye. Wê çaxê min şey'in tey dibe xeberê ê yekun. Cumlê yekun min şey'in dibe fi'lu şerta mehmayî. Fehâzihi fewâidu wafiyetun bi helli muşkilâtil kafiyeti Ev ya jî dibe ceza û şerta mehmayê. We fehm kir? Dibe ji bo ceza û şerta a mehmayê. Ev ba'do ba'do tedî qeble û ba'do de çar halet ji wan re hene. Meşhûr. Em li gora meşhûrê herin. Di sêya da mu'reb e, di yekê de mebnî ye. Kingê mebnî ye? Ku mudafû ileyhî mehzûf be, mudafû ileyhê wan, û me'na wan menwî be, meqsûd be. Erê, çi îhtiyacî ji bo temambûna me'nayê re îhtiyacî bal wî mudafû ileyhî ve heye. Heye. Ew di îhtiyacê de dibe muşabihê bi herfê, tê herf jî îfada me'nayê de muhtacê bal xeyra. Herf mebnî ye, ew jî dibe mebnî. Erê roniya çavê min. Yanî qeble û ba'do tev were. Lê belê ba'do zerf e. Zerf e ne? Zerf e. Ev ya qet'î. Lê belê eger mudafûleyhî wê zeman be dibên zerf û zeman. Eger mekan be jê re dibêjin çi? Zerf û mekan. Yani ji ewel ve tu nikarî bibêjî ka zerf û zeman e, zerf û mekan e. Mudaf û lêhî wî te'yîn dike. Mudaf û lêhî wî zeman be zerf û zeman, eger mekan be zerf û mekan. Ê zerf be gere zerfê tiştekî be ne were. Zerfê çi ye? Ka ê fi'l û şertê ê yekun min şey'in e. Erê ka ê ceza û şertê. Kofî dibe zerfê fi'l û şertê. Ne ê ceza û şertê. Sebeb dibe ma ba'dê fa'ê cezaiye muqeddemî ser da be. Bi tabîrekî din ma ba'dê fa'ê cezaiye di ma qeblê de emel nake. Gerek çi bû? Tu fehm kir? Ha, Besrî dibên zerfê cezayî. Fehadihî fewaidu heta paşî. Erê avêsî. Aha, ê cezayê. Îja divê rast be. Ma ba'dê fa'ê cezayê muqeddemî ser nabe, lakîn wek zarûret heye. Di vir de muqeddem bûye ji bo fesla di navbeyna edatê şertê ku emma ye û edatê cezayê ku fa ye. Yanî du alet bi hev re neyê. Mecbûrî çêbûye. Kî ê baş jî mezhebê Besrî ya ê kalê. Demekî zerfê cezayê ye, muqeddem bûye ji bo fesla di navbeyna edatê şertê emma û edatê cezayê ku mehma ye. Tamam? Fehadî tê fê hatiye ser cezayê. Ser cezayê fê hatiye fê. Kalê min ez viya qaîdekî kullî baş ziber kirim. Edatê şertê çi dibe bira bibe herf be îsim be. Edat, alet ne adat, edat. Kî gavê ku daxilî tê şert û cezayê dibe, mana îstîqbalê di cezayê de çêdike. Tesîra mana îstîqbalê dike di cezayê de. Erê? Yanî wê diqelibîne musteqbel. Ancax Ku cewab, çawa Saadullah Gewra da, ez vê qey sehîfe 412 wallahu alem wan Saad teb'ê berê wer tê bala min. Wan cumlê te dî îlla lazim e ku min cewab û fê were ser wan. Erê roniya çavê min. Di wir de îzah wek îzaha wê de pir nayê bîra min. Gavê ku cewab cumlê îsmî be. Cewab cumlê îsmî be. Hûn tev dizanin cumlê îsmî de subût û dewam heye. Ê dewam yanî heta paşî musteqbel ê herfa yanî edat daxilî ser bibe tesîra mana îstîqbalê nake. Çunkî berê hêkê. Tehsîla hasilê. Gavê ku musteqbelê menfiyê bi lenê be cewab. Dîsa fê lazim e. Tê len ji bo îstîqbale ne? Dîsa tehsîla hasilê çêdibe. Gavê ku cewab madiyê heqîqî be. Yanî meqrûnê bi qedê be. Ji xwe êdî îmkana îstîqbalê tê de nabe, tesîr nake. Ê ji xwe rebta di navbeyna edatê û cewabê de ev rebta manewî ye wî. Ê fewitî, gavê ku fewitî, tamam. Em ê çawa zanin girêdayê bi hev ne? Em nizanin ne? Demek kî ji bo cebra, cebrandina wê reb fewta rebta manewî, Cebrandina wê em tînin rebta lefzî çêdikin. Fê di her cî de diselihe lê belê ku cumlê îsmî be he îzayê fucaiye jî tê serî. Fa ya îza. Ne? Îza hum yeqnatûn. Tamam karê min. Ev hatina fê jî hikmetê wê Ev bû bawer bike. Hadîhî Bîzalî mufredin muzekkerin eşir bîzî we zihtîte alel unseqtesir. Erê abêsî. Hadîhî Ev îbaratê hadîhî çi ez ê çi bibêjim ez nizanim çi bibêjim. Ne? Ez ê paşê wî tiştê ku ez bêjim ez ê paşê bêjim. Erê qurba. Hada yan îsm û îşaret. Wadi'ê wed'a wê kiriye ku bê îşaretkirin pê bi bal umûrê mehsûsê muşahid va. Tiştê mewcûd, mewcûdê xaricî û muşahid. Hada ev kîtaba hanê. Hada recul vî zilamê hanê. Erê? Heh. Wadi'ê wed'a wê werkiriye. Wed'a wê wer. Ê di vir de. Ew îbarat ew îbarat ew îbarat ê ku ew ê zikir bike. Ma seyutla aleyk. Sual Gafur wer dibe. Ma seyutla aleyk. Wan îbarat ê bê de xwendin li ser te. Ma seyutla aleyk. Ne? Ê demekî gav hinek ava cewab didin. Weka serê helê da tey dîbace qeble telîf be bade telîf be. He? Ku dîbace bade telîf be ku divê adetê musenifa ê geleka were ye. He bise. Adetê musenifa ku dîbace muqeddîmê unsuzê paşiya kitêbê da çêdikin. Ya piştî kitêbê temam bikin çêdikin. Ege were be divê adî di ewka xwe da ye. Di wet'a xwe da ye. Dime berê hazir kirî. Tamam. Lê belê kalê min demekî hadihî îşaratê bi bal wan îbaratê zêhnî erê wan îbaratê hanê pirî top kirî di zêhna xwe de he nazil kiriye di menzîla mehsûsê muşaheda bi hadihî req îşaret kiriye bi bal wan. Erê. Yan jî îşaretê bi bal fetaneta talibê ve yanî zekaweta talibê. Tu maşallah feqî te dî hûn dizanin yanî. He? Pêşiya seydayê xwe diçin. Yanî pirî mahir in. Her metna ziber in. Allahümme ihfazhum. Tamam roniya min. Deme hadihî wek me ji ber got ez tekrar nakim çimkî wayê we qeyd kiriye yanî. Gavê ne qeyd ve heta feqî fehm bike înşeallah te dî ez ê ew bikim bîzna Xwedê Teala. Lê belê ev heye ku dîbace bade telîf be jî. Ka îşaretê bal wan îbara van e, bal meaniya van e. Ku bal meaniya ve be dîsa zêhnî ye. Meanî ne xuya ne, di zikê îbarata da ne. Ha, ser teqdîra ku îbare bin jî, wa di nava sehîfê kitêbê da ne, kalê dîsa tev ne mehsûsê muşahed in. Ela kullî hal, çi muşarûleyhî wê îbarat bin, ê ku dal lê ser meaniya, çi meanî bin, He, temam cewaba ew Eslem ev e, demeke hazir kiriye zêhna xwe de top kiriye, nazir kiriye di menzîla mehsûsê muşahed de û req îsm û îşaretê he îşaret kiriye bal ve. Fehadihî, fehadihî. Şima rê fehm kerd? Eh. Fehadihî wan îbaratê zêhnî. Ê ku ez ê te dî binivîsînim ya wan îbaratê bêne xwendin li ser te, li ser te. Erê roniya çavê min. A ewana fewaido, fewaido, ewana faîde ne, gelek faîde ne. Te fewaid cem'u kesre ye. Ne? Cem'u kesre ye. Cem'u kesre jî bê qerîne te yutlaqu fewqel eşr. Pir. Faîdenê pir. Fewaid cem'a faîdetê. Faîde ma istefedtehu di luxet de. Ma istefedtehu min ilmin ew malin ew cahin. Ma istefedtehu min ilmin ew malin ew cahin. An çi girefte we da de şewet ez daneş we mal. Yanî mana vê îbarê e ku me got wey ez xete bixwînim jî û bawer bikin yanî. Çimkî me got mahareta me di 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 farsî de tune kalê. İnşallah çêbû. Fewaido. Faîde ne kalê. Gelek faîde ne. Fewaid. Me got cem'a faîde tê. Faîde ma istefedtehu min ilmin ew malin ew cahin. Di îstilah de ev lugat, lugat mana wê lugewî bû. Hiye el-meslehatu el-muterattibetu ala el-amel min heythu hiye semeretuhu ve neticetuhu. Tamam? Mesela. Vêga tu ji bo avê tu li bîrê xî, bîrê bikolî. O zêr derketin. Kûpê zêra derket. Di îstîlah de ji wî re nayê gotin faîde. Çimkî te ne ji bo wî lê xistibû. Te ji bo avê lê xistibû. Ema av derê netîce emelê te, sonuca emelê te a ji wî re di îstîlah de tê gotin faîde. Deme di loxet de me got ma îstefedtehu ew tiştê tu îstîfade bikî min ew çi min ilmin ew malin ew cah cah şan û şeref meqam erê di îstîlah de jî hiye el meslehetu meslehet mana menfeet el muterettibetu alel amel ala amelin tê xwe digire ser amelekî min heythu hiye semeretu binî Min heythu hiye semeretu ku meyvê wî ye, netîca wî ye, sonuca wî ye. Yani te ji bo avê lê xist av derket. He? Tiştekî din derê di îstîlah de nabe faîde gelî biraderan. Fewaid me got cem'a faîdetê. Faîde mexûdê ji feydê ye ya ji fe'dê ye? Mexûd muşteqê ya ji feydê ya ji fe'dê. Gavê ku ji fe'dê ve bimane esab el fuad e. Te dî esa ku me tiştekî xweşik hîn bike tesîrê li qelbê meriv dike. Zewqek di qelbê meriv de çêdibe. Erê avêsî. Îja ala kulli hal ya ji feydê ya ji fe'dê hinka jî gotiye ji fuadê ye heta. Min el fuad işteqqet el faide we nefsu ya sahî bîza şahide. Her kes di nefsa xwe de viya kare bibîne, his dike. Erê, lîda nera efîdeten nasi qed, erê, malet limen fi qurbihî faide. Te dî ê yek zanna faîdê ji hêlekî bike, tê xwe nêzîkî wî dide. Erê, hikûmeta xel xwe nêzî hikûmet xel îhala bide wan. Erê, ya nêzî axaya dike te dî ku hinkî erd bide kê ya hinkî zekatê qirêja malê xwe bi ser da bişîne. Temam? Malet lîmen fî qurbihî faîde. Erê emîtiya we hebe. İnşallah çêbû? Îja fewaido wafiyetun. Wafî ya bi mana tam me ya bi mana pêkkirox bi cî anî. Tê zahir ev e. Durîte l-wefîye l-ehd ya Urwe fextebit fe inne îxtibatan bil-wefai hemîdu. Erê? Heh. Demekî wefa ehdê. Ku dibê wefa ji îmanê ye. Pêkanîna soz û ehd û peymana. Erê roniya çavê min. E zahir ew e ku mane ew e, ji wê maneyê ye. La îmane limen la wefae lehu. Yani ê ku soz û peymana bi cî nayne kalê. Dibe? Ala kulli hal ya jî bi mana tamme ye tamme. Tamme. Îca ka wafî be bihellî. Ev bihellî temam. Wafî ye pêkkiroxê bi viya ye. Dibe muteeddiyê bibê. Lê ku ji wefa, tey wefa îza temme yanî. Gavê ku bi mana temme be, tamme be, wê çaxê bê xwe pê van nagire. Ha, îca em tedmînê dixinê. Tedmîn em dixin çi? Dixine wafîyetin. Yanî mana muteellîqetin em pê ve ew dikin. Girêdayê bi hella viya ve ye. Tamam? Murtebitê bi hella viya ve ye. Hella muşkîlatê di kafiyê de. İnşallah çêbû? Ev jî çêbû. Yani tedmîn û zanin çi ye? Tedmîna nehwî heye, a beyanî heye, ilmê beyanî. Edeqê a nehwî îşrabu kelîmetîn pardon teqdîru halîn tunasîbul herf. Teqdîru halîn tunasîbul herf. Ê tor ew piştî mesela wafiyetin da mesela mutealîqetin muqedder dikin. Halek tiştekî muqedder dike ku munasibê wê herfê be. Pê muteaddî dibe mesela. Erê îca. A beyaniya belkî neyê bîra min ew ciyê wan jî degiş bibe normal e yanî îşrabu kelîmetin me'na kelîmetin uxra. Îşrabu kelîmetin me'na kelîmetin uxra. Mesela ku em dibên vafiyetin vexwariye me'na mutealliqetin. Zimanê fehm ket. Ev cî wer. Îca divê fewaidinê wafîne. Wafîne. Tamam bavê min. Esas îsnada wefaê bi bal fewaida va mecaz e kavê. Ma rebena bê ruh in, bê eql in. Ew ê çawa e wefaê bi cî bînin. Erê şarih Musannif wezîfa wî ye. Deme îsnada wafiyetin bi bal fewaidê va mecaz e. Mecazê eqlî ye. Ji vê dibe mecazê eqlî. Mecazê eqlî nisbetu emrîn îla geyrî ma huwe heqqu en yunsebe îleyh. Nisbetu emrîn îla geyrî ma huwe heqquhu en yunsebe îleyh. Erê roniya çavê min. Ha, dibe ji qebîla Benel Emîru el Medîne. Tamam? Halbikî emîr li ser kursiyê xwe ye, çay û qehwa wî li ber e, qe ranake bêr û qazme, hilnagire kerpîç û kevira, he? Xercê çê nake, avê berî ser xercê nade. Ama sebebê amir e. Sebebê ji qebîla îsnada ba sebebê fa. Tamam kalê min. Îsnada bi bal çi va? Amirê va. Sebebê amir va. Wek ben el emîr û el medîne te. Yani şarih esas wafiyê. Ya ama sebeb van îbaran e. Lê bi van îbare hella muşkîlatê kafiyê dike. Me got îsnad mecaziye ne were. Aha. Wa fewaido wafiyetun. Wallah nuqtekî din derkete meydanê avê. Law fewaido cem'e wafiyetun mufred. Em jî dibê mutabaqet nava sîfet û mewsûfê de lazim e. Erê mutabaqet lazim e. Me teva sah nekirî, me teva nexwendiye. Ê va fewa va fewaid cem wafiyetê jî mufred. O sîfetê fewaido ye. Ne yapacağız burada. Çend cewab hene. Yek jî a rehet qaçamaq cewab jê re dibêjin. Dibê wafiyetin bûye sîfetê fewaido bi îtîbara mufredê wî. Bi îtîbara faîde tunê. Di haşiyê helê melê wan de van cewabê ha diçin tê. Ev cewaba ha diçe tê. Bûye sîfetê wî bi îtîbara mufredî. Ev yek. Ê di doya a esîl jî ev e. Cewaba ku meriv pê mutmeîn bibe li gora qewaid e. Gelî biradera cem'u qille hene cem'u kesre hene ne were. Ef'ul û ef'al û ef'ilet û fi'let tê vana cem'u qille. Tabî temamê cem'u ew kirî musahhah jî ew jî cem'u qille ne ji bîr nekin yanî. Ef'ul û ef'al û ef'ilet û fi'let. O cem'u kesre. Xaricê vana tev jî ran bên cem'u kesre. Were ye. Ha ha. Cem'u qille. Çi ji bo aqila rabe, çi ji bo xeyrî aqila rabe. Mutabeqet lazim e. Çi ji bo aqila, çi ji bo xeyrî aqila. Mutabeqet lazim e. Nava sifet û mewsûfê de. Lê cem'u kesre eger ji bo aqila rabe mutabeqet lazim e. Ji bo aqila xeyrî aqila rabe mutabeqet ne lazim e wekî di vir de. Fewaid ma zewîl uqûl naxê. Demek di vir de ne lazim e. Nezîrê wê bî hîbatin wafîre. He? Qe dîqata we nekişandiye. Hîbat. Hibat cem'e. Cem'u kesrê. Wafîre. He? Qe dîqata we nekişandiye. Serê qewaidê de. Gozber kin inşallah hûn ezber kin. Hadihi fewaidu celiletun fi qewaid al-i'rabi teqtefi muteemmileha caddet as-sewabi ve tutli'uhu fi emedin qesiri ala nuketi min al-ebwabi. Amiltuha amele men tabbe limen habbe ve semmeytuha bil-i'rabi an qewaid al-i'rab. Allahu ekber vel yexse'il xasi'un. Erê. Lê welleh cewabek min jî heye, bira ev jî bibe asêya. Erê qurban. Yani a şexsê min e ji ewkê ku me derxistiye. Ez bêm wafiyetin biye sîfetê fewaidê bi îtîbara mana xwe. Temamtî tê de ye. Temamtiyê de jî new û kesretek heye. Celîletin ezîmetin te dî wek perçê wî pir bin ezîmetin. Ez tînim ser qewaedê. Wafîre, kesîre. Tî hîbatîn wafîre ciyê ew ke dibêjim. Erê bi îtîbara mana xwe biye sîfetê fewaedê. Û qenaeta min jî bê ku meriv vir da wir da meyl bike, ev mane daha bêtir qelbê min lê rû didê. Bîye sîfet bi îtîbara mana xwe. Fewaîdo wafiyet. Wafî ê pêkkirox, bi cîhkirox, ê bi cîh tîne. He? Yan jî ê tamme. Me got tamme be te dî tedmîn tê de heye. Çimkî miteedî nabe bê. De wafiyê pêkkiroxê bi çi ye? Bi hellî muşkîlatî kafiyetî. Hel, vekirin, çizmîşkirin, erê, jihevxistin. Dayika her kêf de keleka xwe. Bi hellî muşkîlatî, bi vekirina muşkîlatê kafiyê. Tamam? Muşkilat. Cem'a muşkilê ne were? A muşkiletê ya jî. Aja muşkil jî îşkal e. Mana îştîbah. Tu tiştê ku tevî hev be ne, ne safî be, he? Ew jê tê gotin muşkil. Îja dibê we innema summiyel haqqul xefiyyu muşkilen. Heqî çikî heq e, sabit e, rast e. Çima ji wî tiştê re tê gotin muşkil? Got li ennehu yuşbihul batil. Yuşbihul adem, yuşbihul batil. Tê muşabihê bi batilê roniya çavê min. Dibe? A bi hella, hel mesder e malum e. Mudafê bal mef'ulê ba ye. Hella helkirina, vekirina muşkilatê, problemê. Ji xwe ana muşkil ku dibe muşkil e yanî problemlî ye filan tişt. Muşkilatil kafiyetî. Tê muşkîlatê di kitêba Kafiyê, Kafiya Seydayê Îbn Hacib rahîmehullah. Erê, Kafiye, Şafiye, Şafiye jî heye kitêba wî. Meşhûr e. Divê wextê wan da çiqasa kitêb çêbikirina, tê gere bayna ba sultan, sultan jî alim bûn. Ehlê mala wan jî alim bû. Yaw çi kitêb çêdikir, te dî wê hinkî Tûrkê zêra jî bidana wan, te dî ew jî hebû. Çi kitêb çêdikir, usûla sultan ku careke îbare li bar îtibata xwe nizber dikir. Qîza wî jî cara du ezber dikir. Na ebdê wî cara du ezber dikir, qîza wî a sê ezber dikir. Sê car bihata xwendin. Çiqa çêdike, dibê ka bixweyne kitêba xwe. Dixweyne, dibê bi kitêb berê heye. Aştera bixweyne, ez berim. Ebdê wî jî du car godarî dikir. Dê bû du car. Efa ebdê min jî bila bixweyne. Xwend, got ew ne qîza wî jî pişt ewê bû. Erê, pişt ku bira ew jî ew jî berê ya. La ilahe illallah ya welleh ne kes li ba min hebû ne min ji kesî dizîye ne ew kiriye ev çawa ye dibê oyîkî tê de heye eynekî diçe kitêba şafkiyê çêdike way serfê de tê wezda dê sehnûnin behnûnin mehnûnin fe'lûnin o tedî îca anî kesre anî demê tedî were kir wek zimanê cinayê ana erê di weznê serfê de bisekine. Anî go ka bixwey nexwend o wele go berê heye. Ew ku bixweyne o wele wek patoza te dî ku ew tê de sap tê de asê bibe. Asê bû tê de. Îca got de bira navê wê Şafiye be. Navê qîza Emîr lê da tê de. Erê qurban. Kafiye, Şafiye. Ku got kafiye, îhtîraza ji van kitêbê din weka Şafiye. Bi hellî muşkîlatî el kafiye. Hel mesder e ji xwe. Ji helle ya mana fek e, cizme yanî. Vekirin, mudar'ê wê yehullu a ku mana vekirin helle yehullu. Lê a ku helle helal e. Ew ê yehillu ye. Erê helal e ne heram e yanî. Helle yehillu. Erê bavo. Yanî helle bil mekan nezele yanî. Ew jî yehillu ye. Lê belê hinka gotiye di wan de jî dema mudar'ê tê te xwendin. Ama esah ew e ku nayê xwendin. A ku mana vekirin helle yehullu. Erê, a ku mana nuzul ha peyabûna li cîkî ya jî a peyabûna li cîkî ya jî mana diddê heramiyê weşe ew helle yehillûne. Ew helle yehillû. Bi hellî muşkîlatîl kafiyetî. Ê kafiyê îhtîraza ji wan kitêbê wê din. De îca roniya çavên el kafiyetî tê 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 de yê. Erê, ev taa di el kafiyetî de ji bo mubalexê ye. Taa di el kafiyetî de ya ji bo mubalexê ye. Yan ji bo neqlê neql neql. Teyid eslê xwe da ismu fail e. Neqla ji wesfiyetê bal ismiyetê. Neqla ji wesfiyetê bi bal ismiyetê ba. He, binin. Yan, îca bêjim, yan jî ji bo tenîsê bi îtîbara ku kîtab rîsale. Bi îtîbara binê ha me sê tişt day. Ya tê ji bo mubalexê ye. Tê pir car tê elame tu dibêjî. Ji bo mubalexê yan jî a neqlê neqla ji wesfiyetê yan eslê xwe de ismu fail biye te ana kiriye elem ji kitêbê re. Yan jî ji bo tenîse bi îtîbara ku kîtab rîsale ye kalê. Anlaşılmıştır? A de ew kitab a kê? Ew kitab a kê? Lil allameti ji bo ê kesîrul ilm. Ji bo ê kesîrul ilm. Allame sîxa mubalexeyê kalê. Teawî ji bo mubalexeyê re. Teawî ji bo mubalexeyê re. Ya ellam sîxa mubalexeyê. Fealun ew mifalun ew feûlo bi kesretin an failin bedîlo. Tamam? Ellam sîxa mubalexeyê. Tê jî têya mubalexeyê. Û tu ji heq heqê Xwedê de tu dibî Innallahe ellamul guyûb. He? Xwedê ellam li navê ellam ve tu li guyûb. Nexêr. Ellame ellam sîga mubal. Tê ji bo mubalexê. Te di heqê alim kî de îstîmal kirî. Erê. Çima di heqê Xwedê de nehatiye îstîmal kirin. Te negotiye ellame. A sebebê wî çunkî bîna tenîsê tê de heye kalê. Li'ennehu tuhimu tenîse. Bîna tenîsê tê de heye. Welew têya mubalexeyê be jî bîna tenîsê tê de heye. Ji bo viya di heqê Xwedê de nayê te îstîmal kirin. Heqîqeten ellameyê kalê. Îja el kafiye, kafiye erê kalê min. Ew elîflam jî eynî. Binê ew elîflam jî ê lemhê ne. Elîflam ê lemhê ne. Lî lemhî ma qed kane anhu nuqîla kel fedlî wel harisî wel nu'manî. Ve zikru za ve hesbuhu siyanî. Allah. Ellame el muşteherî el muşteherî tu wer jî kanî bêjî. Çekî di îştehere de îxtîlaf heye. Ka lazimî ye ka muteaddî ye. Tamam. Eger muteaddî be dikarî el muşteherî ê ku pir hatiye meşhûr kirin. El muşteherî ew ê ku pir meşhûr bûye. Tamam. Hîdlê kesreta hurûfa delaletî ser kesreta meaniya dikin. Çêbû roniya min. El muşteherî ew ê ku pir meşhûr e. De meşhûr e jî jixwe ev muşteherî jî eyn bû minasibê ellame ha. Lazimî ji tê de muşteherî. Lê me got çi? De îxtîlaf tê de heye. A li ser teqdîra ku lazimî be el muşteherî kî esah jî were ye. A li ser teqdîra ku muteadî be dikarî muşteherî jî bixweyînî. Ama di nava fuqeha de tey talibê ilmê de te muşteherî dixweyînî. Yanî el muşteherî jî sîxa mubalaxe ye tey yanî tey ku em dê keseta hurûfa derse keseta sulasiyê tey mubalexetir e ji bo munasebeta bi el ellame tê bikar. Ê ku pir meşhûr e fîl meşarixî wel mexaribî. Di meşariqa de û mexariba de biranê ezîz. Tabî ev kînayet tê ji temamê erdê. Usûla ereba ewel û axirê tişt dibê bukreten we esîla. Ewel û axirê tişt zikir dikin murad pê temamê qesd dikin. Erê fil meşariqê ev ya cem e. Mexarib cem'a mexribê, meşariq cem'a meşriqê. Erê çawa cem hatiye di Quranê de tesniya wî jî hatiye. Rabbul meşriqeynî he ah we rabbul mexrîbeynî. Hela ê tesniyê ku meriv rê bidê kê rehet e hinkî tedî li gora eqlê me. Meşriqê zîhabê û meşriqê îyabê ê ricûê. Mexribê zîhabê û mexribê ew e. Lê îca ku meşariq û mexarib be ev ya li ser sebîlê kînayeta ku ji cemî'ê erdê. Ayriyeten ev heye bi vî hawa jî em karin cem'ê tevî rê bidinê kê cem'iyet. Ji ewelê seretan heta cedî. Bi tirkî tedî îca wer ew kirine xurafekî wek sêrbazîkî tedî êk oxlaq burcû be êk eqreb burcî be û exlaqê wî awhayê tê televîzyona da wan tev sehkiriye dertên virr eqîda misilmana xera dikin tiştê esl û esasê wî ya tune ti misilman gerekî guh nedê kê. Ama ew birc hene ku ew dibên burc birc hene. Erê ewelê seretan seretan yengeç ne hetanî cedî oxlaq li jêr e. Di nava wan de ew heye. Tê metali'e tê roj ciyek tê re dertê. Tê ji xwe em ew ka meha jî mesele ev e ha. Ji ewelê seretan ê yengeçê heta here cedî oxlaq burcî 182 roja te dijî. Veger jî ha keza 182 tamam bûye hawayî bû 364. Havayê eqelê cem'ê jî em dibên sisê ne. A mentiqî ve ji xwe di don e eqelê cem'ê. Hinka jî were rê dayîk. Meşariq were û mexarib jî were. We fehm kir? Aha. Ja ne ev tenê. Mesela di helê de tê dibê min şimûsî lutfihî. Dîbaca wê de. Min şimûsî lutfihî ev tabîr şimûs. Şimûs cem'a şemsê. Erê kalê. Cem'a şems. Û halkî roj yek e. Roj yek e. Îja ev jî rê dane cem'ê. Divê bi îtîbara metalaa. Tê em bêjin deh deqe şûnda li filan derê ro dide de sankî her daînkî tê ku li cîkî de wek rokî dide. Erê ez vê qewsa Bedîuzzeman awa rê didê kê. Divê ji bo ku her şevek wek rokî diwelidî de. Her şevek rokî diwelidî de. Evî hewayê divê şimûs pir pir. Tamam kalê min. El meşariq fil meşariqi wel mexaribi. Ew kî ye ew ellame? Ê kesîrul-ilm, bedel ya etf û beyan ji pêş wî ellameyî va. Ew kî ye jî? Eşşeyx Îbnil-Hacibî. Erê, o dikarî Eşşeyxû jî bixwînî. Xeberê mubtedayê mehzûf. Huwe Eşşeyxû. O dikarî mef'ûl jî bixwînî ji fi'lekî muqedem. Yanî Eşşeyx. Lê belê esil di kelama de edem teqdîr e, bedeliyet daha zahir e, daha baş e. Ew ye Eşşeyx, tê şeyx hûn dizanin, eslê xwe de mesderê şaxe yeşîx û şeyxen. Were, lê şeyx mana muşîx. Kî kitêbê luxet de ku mana muşîx hatibe wela nizanim. Ez dibêm yox. Muşîx jî mana mudî. Yanî şêx ereb ji alima dibên şêx. Ereb ana min ji alima dibên şêxa. Li cem me te dî ji ê özel re dibên şêx. Çi alim çi cahil xwediyê meslekê bi, xwediyê fabrîqa bê îşçî bi, lê ji wî re ji tê gotin şêx. Şêxê terîqetê. Ê şêx extiyar jî tê gotin. Şêxê ilmî jî tê gotin. Tê tu jî teqîb dikî ji pirê kese dibê şêx filan kes. Tamam? Yanî alim, ku dibê mela tabîra be. Eşêx Îbnil Hacib kurê dergevan, kurê qapîcî, he? Lawê dergevanê emîr. Te Îbnil Hacib bûye leqeba wî. Dibe bavî wî meşhûr bûye dibe dergevanê emîr bûye. Sultanê wê çaxê. Dibe loma meşhûr bûye bi Îbnil Hacib. Ka eslê wî were newere jî ez nizanim. Heqîqeten Rabbê Izzetê ema mezhebê wî divê Malikî bî ha. Erê li Mûsilê ew Izzeddîn hebûye waliyê wir, bavê Îbn Hacib dergevanê wî bî. Erê navê wî bi xwe Usman e yanî ji bîr nekin Îbn Hacib navê wî Usman e. Malikî bî mezhebê wî jî Malikî ye kalê min. Eh, demek ki ey Eşêx İbnül Hacib erê welleh Şeyh İbnül Hacib rahimehullahu rahmeten wasi'e Şeyh hêla Hindistanê Afganistanê dibên xoce. Xoce. Tey Tirk dibên xoce. Tey ca wawêj pê vate xewace yanî. Erê wawêj pê vata. Şeyh wê manê eceb. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.